Li herêma Nordrhein-Westfalen de li Almanya vê heftiyê ji bo destpêkirina wan kesên girtina wan kesên ku gumana qaçaxçîtiya bi koçberan li wan heye, operasyoneke berfireh a polîsan dest pê kir. Vê heftiyê grûpeke pênc kesî hatiye desteserkirin ku polîs dibêjin koçberên xelkê Rojavayê Kurdistan û Sûriyê anîne Almanya. Herwiha vê heftiyê 50 koçberên xelkê Başûrê Kurdistan û Iraqê jî ji Dusseldorf Almanya bo Bexdaya Iraqê hatine dersînorkirin. Fermangeha Federaliya Koç û Penaberên Almanya ji Rûdawê re ragihand, tevî ku ew biryarê li ser keysên penaberan didin û biryar didin ka kî mafê manê heye yan jî kî divê ji Almanya derkeve. Lê belê dersînorkirina koçberan karê hikûmetên xwecihî ye. Di derbarê vê tora ku bi qaçaxçîtiyê tê tometbarkirin, polîs dibêje, yek ji wan e hemwelatiyê Sûrî ye 31 salî ye û sê birayên wî yên 31 salî, 29 salî û 26 salî hatine desteserkirin ku bi wê yekê tometbar in, alîkariya birayê xwe kirine di karê qaçaxçîtiya bi xelkê. Her wiha çar kesên din jî ji destûra rûniştinê ya demkî li Almanya ku hebûye ji bilî wan zilamekî din ê 42 salî xelkê Iraqê ye nasnameya Almanî pê re bûye ew jî hatiye girtin bi tometa qaçaxçîtiyê. Her wiha di operasyona desteserkirina birayên wî jî de 120 polîs beşdar bibûn.